Baş xelkê me yê Dirbêsiyê îro em pêşbirî we ne bi xelekeke nû ji quncika me ya gotinên pêşî ye. Ji xwe gotina îro me ji wer hazir kiriye dibêje ga dimiren çerm dimîne, mirov dimiren nav dimîne. Em ê meyzênin gel çawa vê gotinê şîrove dike bi mer bimîne. Merheba. Ehla û sehla. Çawa ne? Sağ ol, xwedî Karin te nas bikin? Xelîlê Ebû Xedra ji Dirbêsiyê. Belê, tu ji Dirbêsiyê. Ser çavan. Apo zê tiştekî ji te bipirsim, gotinek kal û pîrê me ye, yê pîşiya ye. Dibêje ga dimire çerm dimîne, mirov dimire nav dimîne. Dizanî çi mana wê ye? Yanî piştî ev heywanê han dimire cildê wî dimîne em îstîfadakê jê dikin. Rast. Û mirovê ku dimire? Însan yanî emelî wî dimîne, emelê salih e ya talih e. Yek ji her duayê. Belê. Zikrakê dimîne. Belê. Saet xweş be, gelkî spas. Sağ ol. Xwedê ji we razî be. Merheba ji te re. Ser çava. Çawa yî? Baş elhamdülillah. Em dikarin te nas bikin? Xelîlê me li Dawid. Belê, tu ji vir ji bajarê Dirbêsiyê. Dirbêsiyê me. Belê. Dirbêsiyê. Belê, ez ê pirsekî ji te bikim. Pêşiyê me dibêjin ga dimire çerm dimîne, mêr dimire nav dimîne. Ê nav wenda nabe, bi emel e. Însanê emeliyê hebe, kariyê hebe, tiştî baş kiribe. Navî nar tim dikeve tarîxê, tiştî baş dike. Û her wiha em bêjin însanê pir xerabî jî kiribe, ew jî navî namîne. Navî bi xerabî dimîne. Dimîne. Dimîne bi xerabî. Belê. Mîna ku ew gayê mesela me îstîfade ji çermî wî kir piştî ku mir dimîne na yanî nefsa emeliyetê nav jî navê însan. Dimîne ew çermî wî dibe qundere dibe hezar kar pê çê dibe. Belê. Belê. Saet xweş bê spas ji bo te. Alo sale. Merheba ji we re. Ser çava ehlen û sehlen. Çawa ne? Baş e rehmet. Karin te nas bikin? Ez navê me Ebdirehman Ferho ji Dirbêsiyê me. Belê ser çava. Em te jî nas bikin? Mamosta Mehmûd Îbrahîmî. Belê ser çava mamosta. Belê. Ez ê pirsekî ji we bikim. Ew gotinek pêşiya ye. Ez ê meyzê em ka hûn ê çawa şîrove kin vê gotinê. Pêşiyê me gotina ga dimire çerm dimîne, mirov dimire nav dimîne. Însan ga wextê ku dimire cildî wî dimîne ne wilo îstîfade berê jê dikirin eyamê qedîm. Îstîfade jê dikirin dikirin çarox, dikirin qundere ji xwe re umûrê xwe pê yesirandin. Yanî ev îstîfada me ji vî gayê bû. Ema însan jî wextê ku dimire ê ku pîs be ê ku xerab be tamam kesek ne qala wî dike û ne qala simeta wî dike. Ema însanê ku baş be dimire jî bes hîna Navê wî sax dimîne li dinyê. Yanî tu wilo dibêjî? A, ez wilo dibêjim. Û ka tu çawa dibêjî? Wela êm li gorî dibînim yanî şeqeleyê rast e. Xwe ga dimrê nû ew cildî wî dikarit midak dirêj jê îstîfade bike. Meselen dibin çakêtê cild belkî bi sedê sala jî dimîne. Dibin qondere îstîfadeyê jê dike. Yanî çi ev ga goştî wî hegestî wî dirizê dere ewa ti ti îstîfade wek dibe zû zû wenda dibe. Bes lê çermê wî Wek dibîne di nehiya dîrokî de dimîne pê re. Însan jî were, însan wexta gavak dimire ew însanê xwedî simeta wî baş bi û welatparêz bi û em geleka jî dibînin ew kesê zanist yanî va bi hezarê sala ser wan derbas bûne û hînê em navê wan dizekirin. Û wek gelek însanê din ê jî yanî mumkin ana va hene gelek melekê ê Fir'ûna ev 3000 sal ser wan derbas bûne û hînê navê wan heyana hatiye gotin. Ji merov. Yanî ev însanê hanê wexta ku dimire bes navekî wî heye ev navî wî li dû wî dimîne. Saeta we xweş be gelekî spas ji bo. Qewet be ji te re? Ser çavan û sere. Çawa ne? Sax bê Rebbê tu çawa ne? Baş ên sax bê. Em dikarin te nas bikin? Ez bavê xebatim ji Dirbêsiyê. Belê. Ser çava Apo. Apo ez ê pirsekî ji te bikim. Gotinek pêşiya ye. Pêşiyê me gotina ga dimire. Çerm dimîne. Mirov dimire nav dimîne. Çi mana wê? Mana wê zilamê baş navî jêr dimîne û ga jî wextê bimir çermî eger xwe jê fêdê bike û bifiroşe. Tu wekî din tu gotinê pêşiya nizan tu jî yekê ji me re bêjê. Çi wek çi yani? Ewnî gotinek wek van gotina. Wallah nizanim. Tu nizanî? Na wallah. Tiştek nayê bîra te? Na nayê bîra me zakire zakire nemayî. Belê saet xweş bê qewet bê ji te re. Sağ be Rabbî. Li vir gera me li nav kolanê Dirbêsiyê bi dawî dibe. Ji xwe gotina me ya ku em pê daketibûn dibêje, Ga dimire, çerm dimîne, mirov dimire, nav dimîne. Wateya wê ez bawer im diyar e. Her mirovekî jî ji xelkê me bi rengekî şîrove kir. Lê maneya wê ya a herî rast ew bû ku dema însan çi jin be çi zilam be jiyana xwe ji dest bide, ji vê dinyayê bar bike navî wî dimîne. Heger bi başiyê be heger bi xerabiyê be. Ji bo vê yekê her tim gereke mirov tiştê baş bike.